Lîkolînerê Lubnanî Fadî Akûm gotarek derbarê Kurdan belav kiriye û tê de pesnê Kurdan bi awayekî wêjeyî guranbiha dide. Ew jî di bin navnîşana Ku tu Kurd bî. Di vê serdemê de, di vê rewşa siyasî û leşkerî ya asteng de, pir zehmet e tu mirov be û li Rojhilata Navîn be. Ya herî zehmet jî ku tu Kurd be. Ji ber ku tê neçar be bi erkê berevanî di ber xak û kevir û mirovan de rabe. Piştî ku xema te ya herî mezin parastina nasname û ziman û rewşenbîriyê bû. Ya ku li Sûriyê rû da, wê di dîrokê de û di belgenameyê nehînî û yê eşkere de bê gotin, ji ber ku wê yekê qeder û nasnameya Kurdan ya ku ji wan hatibû talankirin vegerand. Wê dîrokê bêje Kurdan girêdan di navbera pêkhateyên xaka Sûriyê de vegerand dijî wê pêlana ku ji wan re dihat kirin. Eger tu Kurd be, tu li ser hêla agir e, di rûbirûbûna xwedanê rihan û cilê reş de, ji bo ku tu berevaniyê di ber miletekî de ewlehiya hebûna xwe daye te û bawerî bi tiving û guleya te kiriye. Tu Kurd be, qedera te rûmet e dijî grûpên ku rûmeta xwe firotine. Tu Kurd be, tu neçar e li ser parastina destkeftên xwe û destkeftên te jî ne ji te re ne, lê ji bo hemî kesî ye bê cudahî. Tu Kurd be, ji berpirsiyaretiya te ye tu laneyên deverên azadkirî ji kîvroşkên terorê yên xweveşartî bi bêwêriyeke diyar paqij bike. Tu Kurd be, tu neçar e aleya azadiyê bilind bike li her cihekî tu lê bimîne. Tu neçar e li ser vekirina dibistan û dabînkirina nanê kesên dî berî nanê xwe, li gel wê germahiya zivistanê û pêkenînên zarokan. Tu Kurd be eger heye rojane tu raserî taveke rexneyan ji aliyê kesên ku reviyane himbêza Şahê Osmaniya yê nû were. Yên ku xak firotine ji bo ku bibin kolê sultanê nû û divê tu kurd be ji bo ku tu wan rêzgar bike û mejiyê wan yê razayî şiyar bike. Tu kurd be divê tu guh nede tometên necatperestiyê û tometên vala yên ku ew hemû dizanin te birîndar dikin û eger heye te bikujin paş guh bike. Ji ber ku ew rastiyê dişêwîne û wêneya te ya zelalî bilind têk dibe. Tu kurd be, divê tu wan kesên ku doh guleyên xwe raserî te kirine bibore, piştî ku destê xwe bilind bike û bi ber te ve were û ew baş dizane tu wî naêşîne û tu dizane û em jî dizanin ku ew ê wê yekê carekê û du car û sê carê dî jî dubare bike eger rê pê dan hebe. Ji ber ku eger tu kurd be reweşta te rê nadite tu destkarî mûyekî serê wan bike. Tu kurd be tê alava wênegirtinê û pînûsê bigire û zeviyên mayînên çandî û dîwarên agirî derbas ke ji bo ku tu wêneyekê veguhêze ka çi li cîhanê rû dide û tu wêneyê bê sextekirin û bê ciwankarî veguhêze. Tu kurd be divê tu şerker be. Tu kurd be divê tu ji bilindtirîn hespsiwaran be. Tu kurd be divê tu kopiya herî zelal ya mirov be. Çend xweş e tu kurd be, xwezî ez jî kurd bama.